Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa Qur'anê bikin ku Qur'an ji bo çi nazil bûye, ji me re dibe çi, em Qur'anê bi çi awayî bixwînin, amaca Qur'anê ku em hema bixwînin, bixwînin, bixwînin yaxud amaca wê ku em bixwînin wan ayeta ji bo çi em fehm bikin, em di xwe de mewcûd bikin, em ji xelkê re bêjin wiha bikin. Yani amaca Qur'anê çi ye? Ji em wekî serê bifikirin. Di vir de hikayekê heye di ara zatekî mezin û feqî wî de derbas bûye, ez wî ya dixwazim bêjim. Di zemanekî berê de li Misirê zatekî pir mezin hebûye, ehlê Xweda bûye, teqwa bûye, alim bûye, merivekî sofî bûye û emrê xwe di tedrîsatê de derbas kiriye. Daîma dersa feqiya daye û feqiya mezin kiriye. Îca feqîkî wî heye dîqata wî dikişîne, dîqata wî ya zatê dikişîne, navê wî Minavî ye. Îca wisa zeyîfokî bûye, wisa bêxew bûye filan bêvan ji hevalê wî dipirse dibe çi derdê vî ya heye. Ê berê wisa bûn ji hevala dipirsîn hêj wî dipirsîn mesela ji bo tam fehm bikin. Yaxud ber xwe nekeve mesela. Hevalî dibên wallah bi şev ma heta ma bi berdestê şeveqê Qur'an dixwîne û diçe û tê falan. Ev zat dibe tamam min fehm kir. Dibe şeveq gazî wî feqî hanê dike tîne ba xwe dibe tu çawa yî tu çi dikî halê te bipirsim û sankî nexweşînkî bi te re heye vesaire ev çi ye? Wala dibe ya seyda min ez dixwazim ez Qur'anê hifz bikim û bi Xwedê êdî ez dixwînim dixwînim hema royê ez xitmekî diqedînim. Bi şev jî dixwînim ez diqedînim yani. Ê dibe baş e, pir baş e yan ez dibe ka ez ê tawsiyekê li te bikim. Vê neqilê bi xebera min bike wextê ku te nû dest bi sûretê Fatihê kir. Ewil de sûretê Fatihê ye, dû re Beqara, dû re ewa tê û ka îja roa dinê were ba min em ê xeber din. Dibe tamam. Dibe vê neqilê ku tu çûyî te dest bi xitmê kir, sûretê Fatihê te dest pê kir û tu bixwînî wisa bifikire ku el qarşî te rûniştî me, ez seyda te el qarşî te rûniştî me û tu li ba min dixwînî ez jî li te guhdar dikim. Ji ke bûye awayî bixwîne yanî dibe tamam. Feqî diçe dest xwendinê dike vesaire roa dinê tê. Feqî diçe ba seydayê xwe Minavî. Seyda wî jê dipirse dibê te çawa kir? Dibê wallah ya seyda dibê ez çûm rûniştim rehla xwe danî ber xwe Qur'ana xwe danî serê û sankî tu li qarşî min î tu min dibînî tu min taqîb dikî min wisa Qur'anê xwend min ancax nîvê Qur'anê xwend. Qur'an 30 cüzî ye dibe min ancax 15 cüzîya xwend. Dibe tamam. Dibe de îca vê neqilê ku tu çûyî te dest xwendina Qur'anê kir, te dest sûretê Fatihê kir ku te ji xwe re dîsa xitma xwe bixedînî, wisa bifikire ku Hezretê Resulullah aleyhî selatu wesselam ewa li qarşî te rûniştiye û vê Qur'anê ji bo wî nazil bûye û tu li balê dixwînî ew jî li te guhdar dike. Şika eca wisa bixwîne dibe tamam. Tabii kêfa seyda wî pir tê ku dibe di dilê xwe de dibe wala way ji xitmekî hatiye nîvê demekî diviya da eserkî heye. Diçe roa dinê tê ba seydayê xwe, seydayê wî jê dipirse dibe te çawa kir dibe wala ez çûm rûniştim û her wekî li qarşî min Hezretê Resulullah aleyhî selatu wesselam heye û min Qur'anê vekir min dest xwendinê kir di rokî da di rokî da bi zorê sûretê Beqera qedand. Sûretê Beqera di Qur'anê de en sûretê dirêj e, piştî Fatihê tê 24 pel e. Du ji zû nîv e. Seyda wî disa pir kêfa wî tê, dibe pir baş e. Dibe te vê neqilê ku tu çûyî te dest xwendina Qur'anê kir ku tê xitmekî bixwînî, wisa bifikire wa li qarşî te Hezretî Cebraîl heye. Ew meleketê mezin ku wehyê ji ba Rebê alemê tanî ji Hezretî Pêxember re vê Qur'anê ew berî Hezretî Pêxember ji wan pêxemberê dina re wehy aniye yani emrê Xweda neheye Xweda. ku wa wa bikin wa nekin aniye. Sankî ew li qarşî te ye û wisa Quranê bixwîne dibe tamam diçe roya dinê tê ba seyda xwe rûdine seyda wî dibê te çawa kir? Dibê wellahî ya seyda dibê ez çûm rûniştim min rehla xwe danî ber xwe min Quranê danî serê û dibê min fikira xwe da çêkir ku wayê Hezretî Cebraîl li qarşî min rûniştiye li min dinêre û li min guhdar dike dibê min xwend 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 rokê qediya bi zorê min sûretê Fatîha qedand. Sûretê Fatîha heft ayet e ku em di li mêjê de dixwînin. Seyda wî dibê pir baş e, kêfa seyda wî tabî pir tê. Ê dibê de feqîr deral here, îcar sibê ku te dest bi xwendina Quranê kir ku tê bixwînî her wekî ku Rebê Alemê we li qarşî te ye, we tu Rebê Alemê dibînî, ji xwe Rebê Alemê te dibîne, me teva dibîne, ku tu jî Rebê Alemê dibînî û tu li qarşî Quranê dixwînî, wisa dibê Quranê bixwîne, ev ya dibê bira be. Feqî diçe radinê tê ba Seyda Xurûdinê, Seyda wî dibê te çawa kir? Dibê ya Rebî, dibê ez çûm rûniştim, min dest bi sûretê Fatihê kir, ez hatim ser Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn û dibê min kir nekir min wî rê derbas nekir dibê. Seydayî dibê baş e pir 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 kêfa seydayî wî tê. Seyda wî tê seyda wî enyayê paçî dike. Seyda wî dibê law dibê wê zatekî pir mezin ji te derê dibê tu bi fikir Quranê dixwînî. Îca îyyake ne'budu we îyyake nesteîn çi ye? Yanî gava ku em tev em Fatihê dixwînin yaxud em Quranê dixwînin ku em dibên îyyake ne'budu we îyyake nesteîn ya Rebî ez tenê ji te re îbadet dikim. Îca ew feqî dibê kî min ya seyda dibêm gava hatim ser wê ayetê û Rebê alemê wa li qarşî min e, ez dibêm îyyake ne'budu we îyyake nestaîn. Ya Rebî ez tenê ji te re îbadet dikim. Heqîqeten bara ez ji wî re îbadet dikim ya jinkê din re îbadet dikim. Ez dibê ez serê pir sekinîm ez nikarim wê ayetê derbas bibim dibê. Îca gelî temaşevana. Niha Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim Inna nehnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun dibê muheqeq ê Quranê aniye ez im ê ku hetanê qiyametê jî wê Quranê Kerîm muhefaza bike ez im. Ti kes nikare tiştekî ji helfekî Quranê jî bike. Hetê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam jî dibêje kî Xeyrukum men teallemel Qur'ane we allemehu Em başê însana dibê ê ku Qur'anê bixwînin û ê ku dersa Qur'anê bidin. Pekî em çawa Qur'anê dixwînin? Niha di dinyayê de ez wisa bawer im kî ku em pir kitaba hatiye xwendinê Qur'anê Kerîm e. Ama maalesef îro em li însana dinêrin, em li xwe dinêrin ku em qet'iyen hema bêjin em xebera Quranî Kerîmê nakin. Peki Quranî Kerîmê ji me re dibê çi emr û nehyê Rebê alemê ne ye. Niha ana, niha ana ku em sinava unîversîteyê dixebitin, em bi şev wisa xweşik dixebitin, em dibên viya çi ye, viya çi ye, îcab ne em telefonê hinka dikin, ev ya dibê çi, em sinava KPSS ji bo ku em bibin memûr em dixebitin. Wesayîre van sinavê dinê ê dinyayê jî yaxud meriv diçe sanayiyê ji bo meriv bibe mesele esnafekî ustakî meriv li ustayê xwe baş guhdarî dike ka dibê çi ji min re ku meriv jî bibe ustakî baş sibe meriv bibe usta nankî bixwe. Em Quranê Kerîm çiqab xebera Quranê Kerîm dikin. Mesele ne ew e em ha bixwînin. Mesele ew e kî ku em Quranê Kerîm bixwînin. Em xweşik li ser wan ayeta bisekinin, em wan ayeta fam bikin ji me însana re dibê çi, em di xwe de tetbîq bikin, em di mala xwe de tetbîq bikin, em ji cînarê xwe re bêjin, ji mislimana re bêjin. Ema malesef mesele ne ew e ku Quranê bixwînin, em dixwînin. Quranê de dibê li mêj ke em li mêj nakin. Dibê rojî bigire, em rojî nagirin. Quran dibê vira neke kî vir bike lanet lê were em vira dikin. Quran dibê hevdû nekujin em hevdû dikujin. Quran dibê diziyê neke em diziyê dikin. Quran dibê ji cînarê xwe re baş be em ne baş in. Quran dibê ji mala xwe re baş be em ne baş in. Quran dibê hayê te ji doxayê hebe em nakin. Quran dibê li heywana zulmê neke em dikin. Pekî me çi xwe fehm kir ji vê xwendina Quranê anî? Me çi fehm kir anî? Mesele weka wî zatê mezin ku ji feqiyê xwe re got ku her wekî el bi qarşî te me, paşê got her wekî Hezretê Resûlullah qarşî te, paşê got her wekî Xweda qarşî te, paşê got her wekî yani berê berê wî Hezretê Cebraîl, paşê got en son got her wekî ku Xweda qarşî te bûya way bixwîne got. Feqî jî xwend, hat ser Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn sekinî û nikaribû derbas bibe. Çunkî em vî sozê ku em ji Xweda re didin em nayînin cî. Em dibin Îyyâke na'budu ya Rabbî tenê ji te ditirsim, tenê gotina te tênim cî, tenê bi xebera te dikim. Ema maalesef em bi xebera zengîna dikin, em bi zengîna re serê xwe datînin, em bi xebera siyasetçiya dikin, em bi xebera qeymeqama dikin, em bi xebera waliya dikin. Em ê tiştê ku Tersê dînê me nîn be em ê bi xebera wan bikin û li emrê me ne. Yani îro qeymeqam were gund bê rêya gund çêkin, awa gund çêkin, rabin te bi hev re bixebite em ê bikin amena. Ama xeyrê dînê me gava tişkî ji me re bêjin ger em bi xebera wan nekin yanî. Maalesef em zengîna dibînin hû axê min ser çavê min ji bûna belkî ku ji me re bêje eferim ez mele me mele eferim Yaxud rokî cîkî navkî nan bide min, bi axayê mala wek te çiqa merivekî baş î çiqa. Halbikî axa merivekî ne baş e. Araqê dixwe, zînayê dike, fed diziyê dike, zulmê dike vesaîre vesaîre. Ava em qismek ji me mela jî ji hinek axayê zulmkar re em serê xwe datînin. Ka îyyake ne'budu ka îyyake ne we îyyake nestaîn îyyake ne'budu we îyyake nestaîn. Ka sozêk me em ji xwe da re didin yanî. Soz ev e yanî. Mesele ne ew e ku em li mêj bikin. Em zanin em ji bo çi li mêj dikin. Mesele ne ew e ku em rojî bigirin. Em zanin ku em ji bo çi rojî digirin ku birçîbûn çiqas zor e însan di memleketê me de birçî hene em li halê wan bipirsin. Mesele ne ew e ku em herin hecê werin. Mesele ne ew e ku em her sal herin umrê werin. Her sal diçe umrê tê qismek ji wan uça çîne. Bi wan re nayê xeberdanê virê wan, derewê wan. Faiza wan yanî bû forsa dinyayê qismek jê diçe umrê her sal diçe bira wî birçiye loqî nana dike yanî. Îca ji bûna Xwedê ev hîkaya hanê bira dersekî mezin ji me re çêke. Bira serê me parî nerm bike nerm. Serê me eşk biye maalesef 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 qismek mela jî em em xebera Quranê nakin. Qismek şêx jî bi xebera Quranê nakin. Qismek sofî jî bi xebera Quranê nakin. Qismek hecî jî bi xebera Quranê nakin. Qismek miftî jî bi xebera Quranê nakin. Pekî min çi fehm kir ji vî meqamî ku ji me re dibên dîn adamî ku ez bi xebera Quranê nekim mêrkê cahil wê çawa bi xebera Quranê bike yanî. Ewil gere ez bi xebera Quranê bikim. Ewil gere şêx bi xebera Quranê bike. Ewil gere miftî bi xebera Quranê bike. Lewra Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim. Qul hel yestewi lezine ya'lemune ve lezine la ya'lemune. Qet zana û nezan weka ev in. Gere zana ji nezana ferqlîtir bin yanî. Ama maalesef yanî îro ji riyê me hinek mela eva xelk ji dînê îslamê aciz bûye. Xelk ji Xweda dûr ketiye. Xelk ji camiyan nefret dike meselanî. Çimkî em dibêjin em napijînin yanî. Çikî Xweda Teala di Quran Kerîm de ayet kîdan dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim lîme teqûlûne ma la tef'elûne. Tiştê ku tu nakî çima tu dibêjî yanî. Îca ji bûna Xwedê ku me Quranê xwend çika em hinkî ser Quranê bisekinin. Îro kitab erzan bûne, îro di telefon de tefsîr hene. Çika em tefsîrê binêrin, hema em em li mana Fatîhê binêrin ku em her roj dixwînin ê ku li mêj dikin. Çika Fatîhe ji me re dibe çi? Em çi qedar sozê ku di Fatihê de ji Rabbê xwe dibêjin em tînin ciyanê. Ez bawer im ku em sûretê Fatihê tenê ser mana wî bisekinin em ê hinkî heyeta xwe degiş bikin yanî em ê daha bêtir Rabbê xwe re bibin qûl bibin ebd yanî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.